بینەرانی هێژای ئێوارە باش من کەمال چۆمانی و سەرنووسەری ئامارگەی ئیرۆ ئەم لە پراوێزی مؤتەمەری میونشن بۆ ئاسایش لە میونشن لە ئەڵمانیا ئەم هەفپەیبینێک چێ دەکەن لەگەڵ بەڕێز جەنەرال مەزلوم عەبدی کۆماندارێ گشتیە هێزێن سووریا دموکراتی. بەڕێز عەبدی تو بخێراتی. زۆر سپاس بۆ کاتێتە زانت و پڕ ماندی بووی چەند ڕۆژێ بەری لەگەڵ چەند بەرپرسێن ناودەوڵەتی هەفدیتن چێکریە. دیداری میونشن جارێ یەکەم بوو تو هاتی ئەوروپا وەکو قائیدێک سووری و قائیدێک کوردی شاتی. ئەو ڕەوش کە چاوادی ji ber çî ji de 15 salê berî ku hûn beşdar bûn li gel koalîsyona navdewletî hûn nikarîbên vir lê niha hûn tên fêr û hevdîtin li gel serkirdên cîhanî çê dikin. Rasta gelek sat me guhertin yanî berî 15 salan êd pertek zî ew bûn êd ji ber zêde bûn ew sebûba esasî bû ku em nekebûn batana gelek hêzê ê navdewletî jî nerazî bûn dêzin ê herêmê ew jî ji berê wê hebûn berê bû. Niha rewşekî nû derketî ortê û ez bes ez bar kim dîsa dencamê va têkoşîna ku 15 salan hatî kirin taybeta li dijî Daişê dîsa ê berxwedanek ku gelê me kirî ev her bandora xwe hebe ku em bêjin xelwestê hêzên navnetewî jî werin bihêztin. Anê li Sûriyê rewşekî min heye rojata navê rewşekî min heye bi vê de gêredayî gelek helwestên hêzên navnetewî jî hatin ew kirin bihêrtin. An em li Sûriyê dixwazin herin çareseriyekê ew çareserî jî ne tenê bi yanî dewleta Sûriyê re Kasevê jî heye ew jî beşekî bê yanî beşekî vê ye. Ji bona wê yanî wisa zûrif hatin çêkirin ku êdî her kes qebûl bike ku nûnerê Kurdê Rojava jî yek Kasedê jî ew jî konferansekî bêrengî hazir bin vê ku karin bi şîwazekî xwe ew jî tevlî çareserî bikin. Yani em dikarin bêjin ew dewletên ku li hember hatina we bûn ji bo Ewropayê ji bo Amerîka niha nûrînî wan hatî guhertin li zimnî wan jî de Tirkiye Ekîd hatî guhertin yani eger ku pertekê wan wan zeh bûye belkî nehatibû vekirin. Gelek dewletê berê ku mêjin me dîtin feqet nadixwastin em bi aşkerê hevdê ew rayê giştî re bînin ziman me li vê derkê me hevdî dîtin dîsa gelek dewlet hebûn meselen ne amade bûn ku em herî siyasî hevdî bin tenê herî eskerî sixwartî me hev dît vir me herî siyasî jî hevdî dît en ez karim bêjim nêrînê civaka navnetewî ji bona Rojava ji bona Kasedê hatî guhertin. Em çend roj yanî mehek berî şer di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û Spaya Sûriya di domê berdewam bû lê em hûn dî Birêz Îlham Mehmed û li gel Wezîrê Derve Sûriya Esad Şîbanî hûn bi hev re bûn bi hev re wekî tîmek Sûrî li gel civaka navdewletî bi hev re hevdîtin çêkir. Yani ew çawa ew berî mehek şer niha bi hev re siyaseta Sûriya de civaka navdewletî pêş dixin ew guhertin çawa wisa ser Rastê nifşerê belkî berê de hatî kirin neşerekî ne baş bû pîsa nehate kirin yanî û em dikarin bêjin yek jî ew yanî yek jî siyasetê şaş hêzên navdewletî bûn ku hîstin ku em ji veşera derkeve û pêş bikeve. Lêberê piştre helwestek çêbû encamê bexwedanê gelê me rabûna gelê me gelek hewldanê ku hatine kirin yani ewek çêbû çareseriyek ew agirbestek hate çêkirin lêkeftinek. Yani agirbest bû ya rekeftin bû her de vere çêbûn yani him agirbestek hat çêkirin agirbest çêbû niha hetina dewam dike û dencamê de rêkeftinek jî çêbû rêkeftina bîst û nehê mehê yekê hat çêkirin. Ev rêkeftin ji ber çî heta niha ji bo civaka giştî nehatîte belav Na hewkê ew bû rast e bi şêwazekî fermî nehat raganîn ema naverokê wê hate raganîn ji terefê Mewt ji terekê dewleta Sûriyê de naverokê wê esasî hate raganîn em vê re dijin yani rêkeftina bîst û nehê mehê yekê rêkeftinek çêbû hejdehê mehê yekê de hejdehê mehê yekê de çêbû hate ragandin piştre me pêwîstî dît ku guhertin warî çêkirin gelek çi warin guhertin gelek mijaran da civînê me çêbûn li Şamê çêbûn dencamê we civînan da me yani rêkeftina hejdehê mehê yekê me tê de guhertin çêkirin tê de îdafe kîjan gorankarî çêbûn meselen em bêjin di mijarê Kasedê de guhertin çêbû hat qebûlkirin ku Kasedê wekî tuwayî wekî lîwa tevlî ceşî Sûriyê bî yani yê berdilnek bî yetî de hata xuya em bîsta tu de hata ew kirin tespît kirin kî yani gelek mijarên wekî yani
زمانی کوردی سەر هەفتن سەر هەفتن دەوام بکەن وەکو بێ زمانە ئێ خواندنێ زمانێکی دیتر گشتی دیسا بێژێن yani ev encamê xebatê kiriye bere xwe ser 14 sal dayî meşandin yani çi halî saziyan da dibe çi halî xwandinê zaroka dibe bi ew jî were qebûlkirin ştêkî rewa were qebûlkirin yani xebatê kiriye bere xwe ser kirî 14 salan encamê were qebûlkirin were permîkirin hinek mijarê vêrengî hebûn tifaqî beredê nebûn vir de hatin ew kirin serrastkirinek tê de hate çêkirin lêberê naverokê wê hate eştê esasî hate ragihandin em demê pêş de ew ê jî bi tifaqî xwe jî rakin belku min û yani Serok Komarê Sûriyê me ser îmza kirî. Di nav piştî ev şer çêbû sê argument hen di nav siyaseta Kurd de nav hêvaketa Kurd de yek dibêjin Amerîka xeyanet ji Kurda kir du dibêjin proja Hesedê û bi tabi li eşîretên Ereb feşel anî û hindekî jî dibêjin ev kotayiya projeya konfederalîzma demokratîk e hûn çawa li ser wê sê argumenta dibin? Na hesa jî narast e wisa nîzîkbûnê ê reş û spî bin ew bûye narast e nebêjin mitlaq ev e yan jî ev e rast e pirsgirêk hene tiştê ku îsan bîne ziman hene tiştê ku em bêjin hatina guhertin hene lê belê ne ku em bêjin yani ev reş bû ev bû spî spî bû reş bû wisa ev ne wê ne rast e mesela berîgan em nabî Amerîka ne ku xanet kiriye helbeten yani Amerîka ne ku sozek dayîme sozê xwe pêk neaniye ber ebmata Sûriyê şî wisa nebe yani Amerîka ji bona şerê Daeş hatibû ji bo şerê Daeş qesedê re kartir ne ji bo ku em bêjin hember Tirka hember dewleta Sûriyê ku ji me re şer bike dîjan tiştekî wisa nebû lê belê ew bû helbestê Amerîka zor zayîf bû lewaz bû gelê me ew çêkir yani cem gelê me wisa qeybet emel em alî wê çêkir gelê me şikênand yani hêvî nekir tiştê wisa çi em gerek ne wisa yani nebîre dîba û pêş re ew helbestê ku dawê Amerîka dayê xwe ya kirin yani rojên dawê de ku nehîştin yani ew jî bo şer warê sekinandin gavek şevîşta mentixî Kurdî ew gerek destpêkê bikira em vêrê bîne ziman belkî daha baştir yani em karin bêjin yani helbestê Amerîka lewaz bû lê pêş re belkî pertek çêbûn xebatekî gewre hat çêkirin diplomasî de ser erdê ew şergîşta mentixê Kurdî şerekî şer hate çêkirin yani berxwedan çêbû ev hîç ku Amerîka rayiştê Amerîkî jî guhertin çêbû Amerîka jî wisa wêrînê xwe bigere ew birêngî hatin çêkirin dîsa ji bona ew ê jî bi Ereba jî yani em nabêjin ew ştêk wisa Erebgî xaînin Erebgî yan jî baş hedî şaş Erebê ku ne mere jî hene Erebê ku em bêjin nav qesedê derketin jî hene Erebî xanet kirin jî hene em giştî nekin em wê dibêjin nav gelê Ereb de hene qesedê yani nêzîkî nêjî şehîdê xwe Ereb in malbatê min şehîdan Zehbî ew ne jî nav qesedê de Ereb hene lê belê ew e rastê jî gelek kes dirjekterî û em bêjin ew proje lewaz bû yani ew ê birêngî çêbû yani ewekî birêngî jî yani hate çêkirin yani kêmasî cidî hatin jêkirin tiştê ku na pêwîst e em kêmasî xwe bibînin kêmasî xwe bêjin çima wisa bû ber vê jî em vê jî bêjin bes ez niftir da wê jî bêjim yani ne ku em bêjin yani projeyê hatine kirin şaşîn planme şaşin na pêkanînê wê şîwazê ku hatî girtin dest ser şaştî ve şaşî zehfin eger şaşî nebana ev encam derneket ortê şaşî hene şaşî çêbûn di encamê we şaşiyan de jî rojekî lewaz girîngî derket ku ne herkes rexne dike rexne cî dane pîs were rexne kirin lê gerek rast were rexne kirin yani em gerek şaşî xwe bibînin ku de me şaşî kiriye ji bo ku em zanin çawa serast Di xweraknekirde de pir rojnamevan yan pir kesên krîtîk dibêjin ku Hesedê bi taybet serkirdeyatî Hesedê pîçek ew kir bi îngilîzî dibêjin miscalculation yanî hîsabatê xelat çêkirin tu dibêjî Amerîka bi me gotibû ku em tenê ji bo şerê Daeş li verin lê hêviya Hesedê û hêviya Kurdan li ser Amerîka pir zêde bû ji ber çi yanî berî tombarek got yanî dima ku tombarek hat got em carekî Sûriyagî dixwazîn li merkezê nema hêzên dewlet lazim dewlet hemî tundûtî jî dibin destê dewlet bî û berîş berpirsekî Amerîkî berpirsên Amerîkî wisa gotibû ku niha îdareya Trump hate guhertin îdareya 2016 îdareyek ji bo sekûritî bû emniyet bû lê îdareyê neha ji bo prosperitiyê ji bo wê ku
اف گەلیان ڕۆژهەڵاتە ناوین جارێکدی بە هەڤراکار بکەن لێ لا مرکزیەت و هەبوونا هێزێن دەروێ دەوڵەت تونێ ji ber çi hesede berî ev baş fêm nekir ku bikare zêdetir evin ku niha yanî li mehê Borî de pir gav avîştin ev gav mehê elbette nevek yani elbette şaşiye yani galetiye yani bêjin kêmasî bi wêr hene ku eger kêmasî nemine paretî nebin belkî encamekî birengî dernekete ortê yani di meselê hesabê siyasetê de ji bo Amerîka siyaseta Amerîka siyaseta Rojava giştî hene xerbê dewletê Ewropa giştî ji bo fikir tu da hesabekî ew hebû tu da nirxadinê vê şaş hebû ku ji ber wê encamekî girêngî şaş derkete ortê em vê gerek bibin lê belê em nadibêjin ona wexta wê na li pêşê me ew e yanî piskirêk hene gerek em derbas bikin gelê hebûna gelek pirs xeterê bê em gerek hebûna gelê xwe biparêzîn tiştê ku pêwîst em bo gelê xwe biparêzîn çi em gerek wê bikin ha em gerek na hemî gelê me gerek tevayî terkîzê xwe bide ser vê na wexta wê ye ku yanî em ew bikin yanî em dev jê bikarin yanî tedbîrê xwe bidin em gerek tedbîra bistînin em gerek yekîtiya xwe çê bikin em gerek xeterê ku ser mêve xeterê em ha derbas kirin em tekuşînekî xurt mezin bidin meşandin helbette wê dem were me serbajî bisekin kêmasî me çûbûn çima baştan derketine ortê em ê ser wê çêlî berkarê bisekin xeletî hatine kirin gerek were serrast kirin lê belê na wexta em ser wê bise wexta ku na em çawa pêşî xwe bibînin çawa me gelê xwe biparêzin êm xwe wisa ye na gelek kes rexne dikir rexnê wan cî dane gelek kes dixwazin ew bikin yanî şita bînin ziman hetê wan hêkan bînin ziman lê belê bû me niha em çawa ew e hedefa me esasî xeterek çêbû hebûna gelê me kete xeterê em ê çawa kanû bê derbas kirin em ji bo vê tekuşîna xwe dewam bikin û demê pêş de cî helbette em ê ser ev xeletî çûbûn em ê bi şênekî berfireh ser bisekin wekî te got Kurd wekî millet û wekî serkirdayetî ji li Başûrê Kurdistanê heta li Rojhilatê Kurdistanê li diaspora û li Bakur û li Rojava bi hev rabû û kar kir ji bo wê Kurd biparêzin ji ber wî Kurd nêzî genosaydê bû li Rojavayê Kurdistanê û hindek ew yani em li Amargî hindek setsayîna dibêjin Birêz Abla Öcalan rolek pir mezin lîst di nav wê hevdîtina yanî li hevkirina bîstûnê mehê rola Abdullah Öcalan û rola serkirdayetiya Kurdên dî çawa bû li wê li hevkirinê yani vê demê de ew bû rolekî tevayî Kurdan hebû heça Parçeyê Kurdistanê diaspora gel civak jî helbestekî xwe herde gavê ku xeter çêdî Kurd radin sepa xwesedê Kurdan girêdî vê demê jî şekî herî xurt xeter mezin bû mezin rabû sepa na en ez karim bêjim yanî berê me çend jara dayê xuya kirine yani vê veberê Kurdan heça Parçeyê Kurdistanê helbestê ku yanî baş Kurd hebû ji bo Emiralî îmkan ew bûn rolê xwe Kurd hebû helbette yanî berî ew ê jî yanî berî ku va şer derkevê jî di caran ji Emiralî ji bo Qesedê ew hebûn yanî mektûb hatin di hate gotin ku yanî gerek çareserî hebe gerek îtîfak hebe dîsa vê dawê de jî mesela agir besê de dîsa yani ji bo ku îtîfak çêbe îtîfak pêş keve ki Emiralî bi şeklî xurt yanî girêda wê hebû ji bo ku ba îtîkafê agir best werin çêk rola civaka navdewletî pir mezin bû û em dît ku Birêz Serokê Fransa Serok Macron li gel te dima ku hevdû li Emes kirin yanî wekî ne tenê dû siyasetmedar bû wekî dû kes ku bi rastî nêzîkbûnek pir mezin heye yanî rola Amerîka bi taybet û bi taybet Fransa û unturaka navdewletî li hevkirina bîstûnehê Canwerî çawa bû bi rastî Serok Macron yanî berî ku mitîfaka bîstûnehê me hê çêkin yanî me gelek cara çend cara terefîna axiftin me ser bend îtîfakê axifti bû nêrînê me girtin nêrînê wî hebûn yanî wisa yani ew de bû navî karî de bû yanî me bes me ev nedîbû carekî ev dibî wekî em terefînê me zor axtiye û ji bo îtîfaka bîstûnehê me heye ew jî rolekî hebû çend cara şerer axit mir axit lûk em bigin ewekî encamê ser bûnî dê wê yanî ser em bêjin detayê wê îtîfakê jî sekîm lê belê Fransa bû yani Fransa her wesî xwe xurt li gel Rojava ger Qesedê gel Kurdan giştî her hebû ez vetim encamê wê bû yani li salê nî du yekî ji li gel Herêma Kurdistanê Iraqê her hebû yani ew Fransa her ew xwe birêngî heye Amerîkî yanî heda lê wê jî hebûn destpêkê wekî me gotiya bes zor lewaz bû ew îşt ku em êrîş çêbin lê pêrek ew ku xeter mezin bû ku dîtin yanî ew e yani wisa hebûna gelê Kurd jî kevê hetirsî û wisa ew jî çêbû helbestê gelê Kurd çêbû raya giştî Amerîkada guhatîn gerek mezin çêbû
سناتوري أمريكي كونغرسماني وأنا زور أو تاني موسى هلوستن بشرة هلوستن أمريكا جهات جوهرتن وحتى أصلا يعني سروك ترامب شكته الدوري ويبقوا بشر ورسدان كرد لپشتی 2014 که داعش ل هرش کرسر شنگال پشتی کوبانی بون هزك حرمازن لشرع داعش ده بونها هزي پشمرگه هرمایه و بشکل لقال سپای عراقی ده برای يعني دناف دستور عراقی ده پشمرگه و بجدار لشرع داعش ده بونها حسده کو تفلی سپای سوريا ده به و مترسيا داعش هرمایه و مترسيا پرمزنیشه هون باشتر دزانن نها او حسده و چاوا بجدار ده به لشرع داعش ده چونکه از وساده فکرم کاملگان ناف دولتی حتی نه نزده باوری به سپاه سوریا دکن زده باوری خو به هزن سوریا دموکراتیکه و بتابت به هزن دژتیرور هه او چاوا دینامیک چاوا يعني راستن هاين هالي براتيكا هرشق سوريا تبلي بيه تبلي ورسول نمنا تبي بيه وكي دولة لهين هالي براتيكا قبنات نابتن خبطها بس عدي يعني نهو ابتنا قصدتك قصدها حتى ما بيقال يعني إذا كواليسوني تالك يادك كاردك حبصد باريزيمي أو هي بس اللي يتبين فيه نعم سرد ساكن شو مكان بن يعني هيزن قصدك تبلي أرتيش سوريا بن شو بن بشكي با أوي بشكي شيء ديجي تروري أوك يعني بسكري كانوا يواردا إنهم سر شو بسكري قولن شارع سر كبن وبيوستا هو يعني بيوستا أرتيش سوريا جي خبرتي جي أزمني إيه قصدي يعني سود وقري سود يعني وربقريش بوكو كانوا به يعني بشري بيجي داعش كانوا به دوام بكي أبا مجاركة كنا هنا مسر سكن نها ام لناف لهفكرين شبيه وبتالون ان حسده لازم سب شبن ويكش لكوبانه شبيه لم دزانين دناف برا يعني بروجا كردي حسده وكونفدراليزم ديمقراطيك لقال حتى شو سوريا سوريا انا رجال سوريا انا دو دنيا جدانا يعني يكك لفرع شب يكك لفرع او شوا يعني نقاش كريكو اف براستي وكيد بيجن الشيطان ده تفاصيل هذه طيبة ام چاوا دكارين افدو سيستم افدو نورين جدا افدو ادولوژي جدا بهفرا بكارن إنه راستي واب هر بسكري كابنا يعني أمنا بسكري كوارد شارع سيركل لبالي هذا هالي الأشكال ده أنا أول كي بقرأ كم شارع سيركل ببين يعني يودا إذا قصدي شون يعني كانوا بين روري خبريزن ده سوري كشته براسنا سوري ده وده بشيك أرتش سوري أمينة كتنا وانا تفاصيل أنا هذا يجتمع على الذكر إذا قصدنا بمين يعني جه خدا بمين غيري كي قامشوا حسكي كوباني بملكار خد المشانت وأف تفاصيل تقولتي زمان جرد في أسر ورا سكنة ده يبقى كم جرد شارع سيركي براس تبتكري كي لبلي مجبورين شارع سيرو برزغريك فرمازن هي لجبروي اف رژیم انویا سوریا چبویه لگور عقلو سیستمو برجواندیان احمد شرع و هتا شده چبویه نعم دبینین کرد و بلکی جداعتو جا مستقبل ده و علوی و دروزش ببن باشک جوی سیستمه ده هون چا نقاش کریه کو پاور شیرینگ یعنی کرد چا نونراتیوان ده بدنا سلطه دولت سوری ده نتنی اوین کو جگری وزیری ده النار فسكري كيك يعني هو مسألة جيري وزير وفلان وبدأ بو مسألة انتجراسيون قصد انتجراسيون بيشتي قصة بيوسته محافظ جبونا كو سازين ايه لبالي خسر انتجراسيون شبي بيوسته لبالي بكو كرد بيجشتي رجال بيكاتي دين شون ببن بشكل يجي سوري دسالة سوريا حكومة سوريا يعني أبوهن نقاش بيتشني ونبيين بيدا قالوا براتيك ناتنا بيت بسكري كيك جرك وري شهر سرتم أبوهم جرك ببراتيك جينها وري حل كرن بدنا بيشي ماذا جرك سبب سكن عندنا بركو هالي جشتي ذا كاس نال دجيوه لبالي براتيكين جرك يعني جرك قبر ما بيتم شون ودم بيش تجي جرك دستور هذه الشكل أنا يعني دجنا نسندنا دستوري هي كوميتا جرك كرت تبلي بي سربي وكي بريارة كي يعني كل تبلي كرد حسن ها تبلي نبونا هين دس بينكري أخواته دس بينكري بري أبو بعران دستوري هوا مجرد بيجن يعني أو تدا ما في كردان تدا نينا يعني بالي بريارة هاتي جرتن يعني جرك أو جوه دستوري مثلا أو قانون السيزدة أو يسوري دركتي أو يجي بيجي مرسوم السيزدة يكون دركتي جرب ببشيك الدستور أصلك دستوري جرك يجبو بأبو خبطي كي دم درجة بيجن
پرسێک دی ez dixwazim bêjim te çend car nîqaşa merceiyeta Kurdî kiriye. rast Dixwazî merceiyeta Kurdî çi ye bî wisa dê dikirim te dixwazî yanî merceiyet ji bo Rojavaya Kurdistanê. bele bû em behsa Rojava dikin. û bes berî konferansek çêbû yanî li gel enek kes ew hêzên dî hêzên dervê tevleme û çawa difikirî yanî ev merceiyet lazim niye Kurd ne wekî merceiyet e lê baştir li hevkirineke di navbera Kurdan. Na ku Fransa a ku 26 Nîsanê çêbûyî ew ji bo ew bû ji bo ku navxwe da heyeteke Kurdî hevbeş çêkir ji bo ku dewleta Sûrî ra diyalogê bikin. İfadata bikin, muzakere bimeşînin. Ew ji bo wê. Nav gihîstiya hedefenek pêk hatiye yanî hîn ittifaq çêbûne kar hatine kirine. Dîsa ji wê we demê pêşî me de Kurd wê heyeta Kurdî hevbe şerê Şamê meselê Kurd ê hedira nîqaş bikin. Ev hedefekî bêlî ye. Na tiştê ku nav Kurdan gerek e ne tene ev e. Ev jî bihîne. Bes tiştê ku nav Kurda gerek e gerek rêveberî xwe hevbeş hebe. Kurd gerekî yek be. Rêveberî xwe hevbeş hebe. Eger ku em ê ji bo Kurdan maperê girtin gerek yanî kesê siyasî Kurd yek bin. Ava nîle. Dîsa ji ber her kes xwedan nêrê xwe siyasî bê nêrê xwe siyasî bû parêzîne. Lêbere di derheqê berjewendiyê Kurd giştî da gerek rêveberek wê temsîl bike. Ava jî yanî her kes yani bêjin çi PYD dibe çi em bêjin HNKS dibe çi partî dîtir dibe çi şexsiyetê etibар dibe gerek wisa werin gel hevdê cismekî Kurdî siyasî çi. Ne şert ele mercey bê em wisa bu were tamkilin pusatê gotin. Lêbere gerek ew be yanî gerek yani rêveberekî Kurd siyasî hebe ku Kurdan gî temsîl bike Kurd jî gî we qebûl dikin û ser nevî Kurdan karin bê yanî biryara bigire. Ne tene yani muzakere bike muxabata bikin. Karin biryara ji bo Kurda jî bigire ji bo yani civaka Kurd jî bigire ji bona îdarekî ku îdarê metxeb Kurda bû. Ku ştê ku niha pêwîst ew ez bar kim yek ji pêwîstî herî mezin ha ev e ama war jî kişî me de serê mijarê Birez General Abdî dizanim katê te kem e lê pirsê dawî ez bikim boş. Ev carê tu carê yekem wekî siyasetmedanek Rojava û Sûrî tê Ewropa û wisa difikirim tu planê te hebin carek dî vegerî û biçî Emerîka an jî ne? والله يعني ew diva ku Fransê de gelek kesan me xwest bikim werin wê de kî me jî me guncaw dîtin. Demê pêştî mumkîn e hedîş mumkîn e. Warê çêkirin. Zor spas serkevtî ji te re. Baş Gelek spas. Sat.